Ji wan welatiyên Kurd yên hatin binçavkirin di bûyerên Hesekê de Serekê Şaxê Hesekê ya Nivîskarên Kurd Birêz Brahîm Xelîl hate binçavkirin ji hêla çekdarê Hêza Berevanî ya bi ser rejîma Sûriyê ve. Saeteke du saete fitrake ê dîs li derî xistin. Ew bi xwe li derî xistin min derî vekir dîs wela ka hewiya xwe bî û tu apê xwe were. Dakeve. Ê gava me hewiya xwe anî û em daketin dest pê kir bi hîn em ser derincê bûn dest bi pêhna û lêxistinê tiştê wê kir li wê şera ha bi rengekî bi wan dikeve bi rastî bi insaniyetê nakeve lê bi wan dikeve. Ev rengê teamulê bi insana re bi insanekî sîvîl insanekî medenî te ne xelk ji ser cebhata raştênê te ne ji meydanê şer xelk raştênê te hatî xelkê ji mala derdixe. Cemaeta ke em li vê dikin ji wan re dibên muqeneîn, ew ji vî navê aciz in û navê xwe dikin dîfaa wetanî. Bi rastî navê çeta li wan tê, çete ne yanî ne ne dezgeh ne muesese ne. Em birin bi bi lêxistinê û bi îşkencê em birin em tombêlekê em avêtin tombêlekê û em birin navenda ku wan heye li Neşwê. Xwarin ema wek bi erebî tê gotin dibê qût latmût. Ya ji bo em nemirin hew. Tiştekî ji pêvî nan û petatê kelandî û birincê û mîskê ev bû îja dubare dibû carê. Rojek xweş tenê ez bêjim ser merçû roja serkeftina serkeftina me ya Kobanê ew jî me nikarîbû em bidin xuyanîkirin. Ema me ji hevdû digot, me dilê hevdû xweş dikir, me pîrozbahiya hevdû dikir. Kobanê bi ser ket elhamdulillah di nav xwe de. Bes me nikarîbû heta vê kêfa xwe, vê vê kêfxweşiya xwe jî em wilo bidin xuyanê kin, heşkere bikin. Me nikarîbû em wilo bikin. Lê ev roj xweş ser me çû. Wekî di bi rastî rojin reş bûn, rojin tehl bûn. Hevalên Brahîm Xelîl pir kêfxweş bûn bi azadiya wî û dihatin mala wî pîrozbahiya wî dikirin. Brahîm Xelîl piştî berdana wî xwe dibîne bi dilsoziyek mezintir di karê rewşenbîrî Kurdî Dara Ebdo Hesekê, Erk.